Ez bawermendê Xwedê li dibistana Kurdistanê jiyan û însaniyetî dersê min ên sereke ên li cîhanê. Heft melaiket mamostê yên rih û dilê, ez bawermendê Xwedê ew min anî ser vê axê. Şêşims ez da dê û bavê min maneya hebûnatiyê, sembola aşîtîbûna min dawsî melaiketa heft rengê. Bila bawermendan ji min nexeyde, ez Kurdeke Kurdistanê, ji xwe ji zarokatiya min ruh û gotin ronahiya vê dilê. Muhammed, İsa, Zerdeşt, Musa, İsmail, Yusuf, Ali, İbrahim û Hadî bingeha ronahiyê, belê ez dîme ji dil û canê min bi serbilindiyê. Bila kes nexeyde ji xwe koka min biratiya ol û gerên welatê min, hele biratîbûna min rastiya xaka çarperçe û pênc welat bûyîna min. Ji xwe Xwedê afiran dibe çand û ziman çima ferz dikin normên dervayî cîhanê min? Êdî qereyim ey siyaseta qirêj, de dervê ji derdor û jiyana min. Çima di hesûdî ji însanbûyîna min, li gel hêsên azadî bi aştîbûyîna min, gelo bi bêmafî yek dikî qedera me ya bêbext her wiha ên cîranên min, ji ber vê yekê gilî gazinc û banga min, bila li gel hurmeta welatên bihev û derdor her wiha hebe Kurdistana min. Ya ji xwe bi xwezayî û bi xwe ji dîrokên navpirtûkên zanayî, berde binalim rastiya Kurd însan aşîtîxwaz û xwe xwezayî. Ji ber her wiha ên me û we afirandibûn heman nirxên zayî, bi ha afirker, ha gel ha dîrok, ji xwe hebûn henin her wiha mafên mafdarî. Berdin bila hîn xweştir, bihev û her hebin pênc welatê birayê gelê min.